Rêya di navbera Şêxan û Nahiya Elqûş bi rêya mirinê yan jî cada mirinê dihête nasîn, ji ber ku salane bi dehan rûdanên diltezî li ser evê cadê dihêne encamdan û bi dehan kes dibine qurbanî. Ev ewlî şeva 24 ê li ser 25 î vê mehê û ji egerê rûdaneke hatin û çûnê pênc kesan ji komelgeha Şêxke giyanê xwe ji dest dan. Ev e jî bûye egerê wê çendê ku xelkê wan gundên ser evê rêyê xwepêşandana bikin û rê bigirin. Ev hadîse ji 2003 were. Ev hadîsê ser vê derê çêbûyîn sed nefer zêdetir ji xelkê van gunda hemû û heta xelkê Erbîl û Silêmaniyê a xetê Dêwelî xetê şeş dewleta ticareta şeş dewleta wa ser vê rêkê a ha. Yanî bila çaviyan jî şe'bî bit û çekê dilê wan jî bisojit. Çu hal bo me nêle van tilêra vê rêkê û me divêt yan tilêre ji vê rêkê qet'e bin yan bête du sayî. Tilêre jî qet'e bin em hîn memnûn în. Bite du sayî jî mala wan ava. Efrîka me girt ji ber hadîsa duyî û siyarê çêbûyî. Pênc kes ji komelgeha Şêxke çûbûne dawetê giyanê xwe ji dest dan. Mixabinî ve vêca em hêvîdar in ji hikûmetê bo me çarekê biket bo vê rêkê. Yeno ev rêke jî nagete gelekê. Ji Mifraqê Beadrê heta Bedrîkê ez bêjim 22 kîlometer in. Yeno ji Silêmaniyê bigire heta Erbîlê weta Duhok û Zaxo jî ev rêkine xir du saetî ne. Erê bo çi heta kengî dê van rêka bo me çêkene? Ev xwe 22 dewlet ser vê rêkê ne. Xwepêşandan jî wisa behsa arîşa evê cadê dikin û dibêjin bo çendîn sala em dikeyne hawar lê kes xwe li hawarên me nakete xudan û em tirsîn ji malên xwe derkevîn ji ber trompêlên barhilgir. Bila bila bêne ser xetê. Bila mala mîra bêne ser xetê. Bila babê şêx bête ser xetê. Bila civata ruhanî bête ser xetê. Heta kengî? Yanî heta kengî? Bila bila vî vî hikûmetê ji her du hikûmeta bikin. Em îro di navbeyna her du hikûmeta de mayîn. Eva eva cemaeta merkezî dê bêjin û tabiê eqlîmê ne. Eqlîm dê bêjin û tabiê ya dîn e. Bes em hikûmeta ya Kurdistanê ve em bo întîxabata em Kurd în û bi wekî dî jî em Ereb în. Yanî bo çi heta kengî? Yanî bo çi heta kengî? Şari'ê bikene du sayda bêne alemê ez ê ji mala xwe derkevim destê min li ser dilê me talxûş. Bi kengî bes e bes e bira bes heta kengî? Ma ta kengî dê were bit? Her sal bêjin dê çêkin çênakin bira me de kengî bit? Me her roj pênc şehîd pênc şehîd pênc şehîd bo çî birayê min? Ez neşê me xêzana xwe ji mal bîn me der be mal xweş. Rêka di navbera Elqûş û Şêxan de bi rêka mirinê dihête nasîn. Ji ber ku salane çendîn rûdanên diltezî dihêne dirustkirin. Mîna rûdana şevê dî ku pênc kesan giyanê xwe ji dest dan ji gundê Şêxka. Ev ji bo egerê wê çendê ku xelkê deverên ser vê rêkê xwepêşandanê û rê bigirin, bo çendîn demijmîran rêk hate girtin. Lê niha rê hate vekirin û sanahî hatnûçûan dihête kirin. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Nahiya Elqûş.